Ez bi hêvî hûn tev di baş bin. Zarokina navê mamoste Nazdar e. Zarokên hêja û delal em ê îro bi hevdû rê dest bi waneke nû bikin. Xwe navê waneya me çi ye? Welatê me pir xweş e. Ka werin zarokên hêja û delal em bi hevdû nas bikin. Welatê me çi tê de heye, bi çi dewlemend e, xweşbûna wê di ku dê de ye, em ê bi hevdû re nas bikin. Xwe zarokên îro wana me li ser çi ye? Ser naskirina welatê xwe ye. Em çiqasî welatê xwe nas dikin? Zarokên hêja û delal, çi gel di welatê me de dijîn, çi ol û bawerî jî li wê welatê hene. Li vê dê mamoste bersiva xwendekara da, ji xwe zarokên hêja û delal em ê niha bi hevdû re nas bikin, em ê bersiva van pirsan jî çareser bikin. Em ê welatê xwe nas bikin, em ê bi hevdû re nas bikin çi di welatê me de hene, ol û bawerî çi hene. Em ê niha bi hevdû re nas bikin, guhdar bikin ji bo agahî li cem we çêbibin. Ji xwe zarokên hêja û delal mamoste çi xwendekara re got? Vê de got sîstema me çi ye? Mamoste ji zarokan dipirsê, dipirsê sîstema me çi ye? Kî dikare bersiva van pirsan bide? Kî dikare zarok nû? Ka niha em ê dest bi wana xwe bikin. Li vê dê Binefşê destê xwe rakir û got, ji xwe Binefşê jî xwendekarek di refê de ye, destê xwe rakir û got, Got mamoste welatê me Kurdistan e. Welatê me çi ye zarokno? Kurdistan e. Ji ber ku çemê Dicle û Furatê li ser diherike. Ji ber ku Kurdistana me li ku de ye, li vê dê çemê Dicle û Furat li ser diherike. Zarokên hêja û delal li vê dê di dîrokê de jî jê re çi dibêjin? Dibêjin dê mezra Botan yan jî dibêjin navbera du çeman de. Navekî lê dikin navê Kurdistanê dibêjin çi? Mezra Botan an jî di navbera du çeman de. Ji xwe ji bo ku pir berhemên wê jî hene jê re dibêjin kevana zêrîn. Çi jê re dibêjin? Kevana zêrîn ji ber ku pir berhemên wê jî hene. An jî kê ya bi berhem. Du nava lên dikin, dibêjinê dê kevana zêrîn an jî ya bi berhem. Ji ber ku pir berhemê wê jî li cem me hene. Em ji gelê arîna zarokên hêja û delal, gelek gel û bawerî li ser vê axê jiyana xwe dikin. Me got zarokino em ji kîca gelî ne? Em gelê kurd in, ji gelê arî ne. Li vê dê mamoste çi got? Got em kurd in, Wek hevala we Binefşê jî got, hevala we Binefşê rast got, em hemû Kurd in ji gelê Arî ne. Got em ji gelê Arî ne. Ger dibê gelê Arî li ser vê axê jiyaye, li ser vê axê dijî. Her got miletek hatiye vir navekî cuda lê kiriye. Çi kesê nû hatiye nû hatiye cîhanê naveke cuda lê kiriye. Ji xwe Sumeran çi gotiye? Sumeran got li vê dê ji xwe zarokên hêja û delal Sumeran bi wateya çi çi wate danê dê gelê çiyayî. Sumeran navekî lê kir navê gelê çiyayî çima? Ji ber çiya û deşt li cem me hene, çiya û zozan li cem me hene di Kurdistana me de. Ji ber vê yekê Sumeran navê gelê çiyayî lê kir. Ji xwe gotina kurtî em bêjin Asûran. Asûran bi wateya çi ye? Bi wateya cihê avê ye. Asûran bi wateya cihê avê ye. Ji ber ku Kurdistan bi ava xwe dewlemend e. Ava Kurdistanê pir heye dewlemend e. Gotina sobarî, gotina sobarî çi dibêje zarokino? Em bêjin Yûnisîfan bi wateya navbera du çeman de ye, ji ber navbera du çeman de ye, vê dê me navê kir çi? Me navê wê kiribû bi berhem yan navbera du çeman de an em karin bêjin mezra botan. Ji xwe zarokên hêja bi wateya navbera du çeman de gotina Mazobotamyan e. Gotina kî ye? Ya Mozomotamyayê. Ji xwe zarokên hêja û delal ereba jî navik li Kurdistana me kiriye, navê çi? Gotine cihê Ekrada. Ereb niha wilo dibêjin, dibêjin Kurdistanê cihê Ekrada yanî cihê Kurdan. Ji xwe zarokên hêja herî dawî Tirk jî hatine vê erdê, hatine Kurdistanê navek lê kirine Tirkan çi nav lê kirine? Tirka gotine. Hatiye li vê de dibê navê vir kirine çi? Wateya xweşikbûnê. Tirk hatine di cîhanê bi wateya xweşikbûnê li nav kirine. Ji xwe zarokên hêja û delal li vê dê navekî cuda lê kiriye. Someriyan me got, li vê dê manî ser ziman ku gelê çiyayî gotinê dê, ereban jê çi gotin? Gelê, em bêjin gelê Ekrat. Li vê dê me nas kir zarokno got herî dawî Tirk hatin navik lê kirin çi nav lê kirin li vê dê Tirka navê vir bi wateya xweşikbûnê dan. Kurdistan bi wateyeke xweşikbûnê dan. Çima? Ji ber ku Kurdistana me di navbera du çeman de ye, çemê Dicleyê Furat. Di Kurdistanê de çiya hene, zozan hene, deşt hene. Kurdistana me pir xweşik e ne? Hem ji waneya me wilo danîne. Sergoteya wana me bi welatê me pir xweş e. Ji xwe em miletê vê herêmê ne, em miletê vê herêmê ne, em bêjin miletê vê cîhanê ne. Ji cihekî din nehatine. Em ji cihekî din nehatine na zarokno li vê dê. Em cihekî din nehatine me got na. Piştre pir em bêjin pir milet hatine. Piştî me pir milet hatine li ser vê axa cîhanê, li ser vê axê jiyan kirine. Ji xwe em ji kê yek ji van e, em beriya her kesî em li ser cîhana xwe ne, li ser vê axê dijîn. Hinek piştî me hatine lê em berê di vê cîhanê de dijîn. Ji xwe di welatê me de zarokino av pir e. Bi ser erdê û bin erdê xwe dewlemend kiriye. Kurdistan dewlemend e bi çi? Bi avê. Li ser bi li ser û bin av heye, dewlemend e. Ji xwe hin çiyayî û hin jî deşt û çar demsalî çar demsal jî lê hene tên jiyankirin. Ji ber ku çar demsal di Kurdistana me de hene, wek her dewletekê mirov lê jiyan dike. Jiyana van mirovan jî kê pir xweş e. Ji ber çar demsal hene, havîn, payiz, bihar û zivistan. Gelên ku li Kurdistanê dijîn lêkolînê bikin ka nas bikin. Wek îro me şîrove kir zarokên hêja û delal. Dîroka Kurdan kengî ye, çi ye, çi di Kurdistanê de heye, ji ber wana me kurt bû, ez bi hêvî me her zarokek ji we lêkolînekê li ser welatê xwe yê Kurdistanê bike. Ji xwe zarokin û me nas kir ku welatê me pir xweş e, welatê me di navbera du çeman de ye, Dicleyê û Furatê. Ji ber vê yekê navê çi lê kirine? Mezra Botan an jî bi berhem e, ji ber dewlemend e. Me nas kir bi hevdû re di welatê me de, di Kurdistan de. Çi heye? Çiya heye, zozan hene, deşt hene. Ji xwe zarok in û em em gelê Kurd in, em gelê çi ne? Em gelê Arî ne. Ne, em ji Kurdistanê ji gelê Arî ne. Em tu carî em bêjin em nasnameya xwe ji bîr nakin ber ku em Kurd in, em Arî ne. Ji xwe zarokên hêja û delal vê dêwana me bi dawî dibe, em ê niha pirsê xwe nirxandinê jî bi hevdû re çareser bikin. Zarokên hêja û delal pirsa me yekem çi dibêje? Dibê Kurd kî ne? Kurd kî ne? Me di wana xwe de şîrove kir kî ne? Gelê arî ne. Destpêkê me pirsa xwe binivîsin. Pirsa me yekem çi dibêje? Kurd kî ne? Kurd ew gelê arî ne ne? Em ê niha binivîsin. Gelê arî ne. Em ji bîr nekin em ji welatê Kurdistanê ne, ji gelê arî ne. Pirsa me duyem çi dibe ci zarok nû, navê Kurdistanê ji ku derê tê? Navê Kurdistana me ji ku derê tê? Ji ji ber em bêjin ji berhemê wê dewlemend e ne û em bêj em bêjin ji xaka wê dewlemend e. Çawa xaka wê dewlemend e? Me got li ser û bin av e, zozan hene, çiyan hene ne di navbera du çeman de ye. Ji ber vê yekî Kurdistan ji vê navî hat. Destpêkê bi pirsa xwe binivîsin. Çi bû pirsa me? Kurdistan, navê Kurdistanê ji ku derê hat? Zarokên hêja û delal me got navê Kurdistanê ji ku derê hatiye? Ji me got ji xaka ya wê ya dewlemend e û berhemên wê a di navbera du çeman de yan jî kê çemê Dicle û Furatê li ser diherike. Me got ji ku dê? Ji xaka wê ya dewlemend dewlemend û berhemên wê hem jî Çemê Dicleyê, Dicle û Furatê. Li ser diherike. Em ê niha herin pirsa xwe yê sêyem çi dibêje? Dibê li derdora we çi gel û bawerî hene? Destpêkê min pirsa xwe binivîsin. Pirsa sêyem dibê li derdora we çi gel û bawerî hene? Jixwe zarokên hêja û delal gelek bawerî hene, li vê de gelek gel hene lê li vê dê li derdora me çi heye? Gelê Ereb û Suryan. Gelê Ereb û Suryan. Jixwe zarokên hêja û delal li vê dê pirsê me nirxandinê jî bi dawî dibin. Wana me pirs pir kurt bû hem jî pir hêsan bû. Me welatê xwe nas kir, me bi hevdûr nas kir welat çi ye, Kurdistan ji ku dê hatiye, çi di navbera Kurdistanê de heye. Hem jî me bi hevdûr nas kir xweşbûna welatê me di ku dê de ye. Li vê dê zarokên hêja û delal wana me jî kê bi dawî dibe. Hûn bimînin kêf û xweşiyê heta waneke din.